Prensîpa bîst û pêncemîn, Yekîtiya Mesîh de. Wek endamên dêrên herêmî me mecbûr e ku fêkiya Ruhê Pîroz û yekîtiya bi Mesîh re nîşan bidin. Ji bo ku em vê prensîpê ku di yek Korintî do duwazdan de tê dîtin fehm bikin, hewce ye ku em vegerin destpêka nameyê. Di beşa duwazdan de Pawlos li ser mijara diyariyên ruhanî dipeyive. Lê rastî di destpêka de peyamê de jî li ser heman mijarê diyariyên mênawî axivî. Ji ber vê yekê ew vedigerê yek Korînto yek sernev li vir diyariyên keremê yê ez her dem ji bo we ji Xwedayê xwe re spas bikim. Peyvên li vir ji Korintî ne û pirjimariyê têne gotin. Bi kerema Xwedê ya ku bi destê Îsa Mesîh ji we re hat dayîn ku hûn di her tiştî de, di her peyv û zanînê de dewlemend bûne. Gelek caran em peyva keremê di Peymana Nû de wek amajkirina rizgariyê bi keremê dibînin. Lê li vir mebesta wî ew keremê taybet bi rizgariyê nake, li vir behsa diyariyên keremê dike. Dema ku em axaftina xwe didomînin, ev zelaltir dibe. Çawa ku şahîdiya Mesîh di nav we de ye, da ku hûn ji diyariyekî kêm nebin û hûn li hêviya peyxama Xwedê me Îsa Mesîh in. Peyva sazûman ku li vir tê bikaranîn pir giring e, ji ber ku tiştê ku nivîsarê Îbraniyên da beşa diduwa de gotiye, tîna bîra me. Eger em xilas bibin, em ê çawa birevin? Wan peymana mezin paş guh kir, Xudan dest bi axaftinê kiriye. Îsa hat û li ser xwe got, Rê, rastî û jiyan ez im û paşê ew rawestiya mana vê peyamê ji me re di nav yên ku bihîstin, yên ku bihîstin kî ne, ya yekem şandiyan. Xwedê bi nîşan û kerematan, bi hêz û bi diyariyên Ruhê Pîroz şahîdiyê dike li ser daxwaza wî. Çaxê em vê beşê bi taybetî dinihêrin, em wê yekê girêdayî bibînin ku Pawlos ji Korintî re nivîsî û got ku gava wan mizgîniya mizgîniyê bihêst, Xwedê diyariyên giyanî yên taybetî dane wan. Û ev diyariyên giyanî ewqas eşkere bûn ku wan piştrast kir. Peyama mizgînê û xebata keremê Xwedê di jiyana wan de. Kerem xilasî anî lê ew diyariyên keremê ku bi xilasiya wan piştrast kir. Girîng e ku em zanibin ku ev yek ji wan re hat serê wan jî di bilindahiya negihîştina wan de di Mesîh de. Rastî ev e ku çaxê Pawlos ji vê jivînê derket, ew hê negihîştibûn û ew salek û nîv li ba wan ma. Û gava ku wî nameyek ji wan re nivîsî, wî ji wan re got ku ew hîn negihîştîne û ew di yek Korintî sê de behsa vê yekê dike û Birano min nikarîbû bi we re wekî ruhanî bipeyivin. Ruhî ev e, peyva serekê. Em bînin bîra xwe ku gelek diyariyên ruhanî yên wan hebûn, lê ew ne ruhanî bûn. Erê wek mirovên bedenî, ew bi tenê ji wan re dibêje ku ew mîna ku ew xilas nebûne dijîn. Ew mîna axayî jiyana kevin dijiyan. Û em berdewam dikin wek zarokên di Mesîh de, min hûn ne bi şîr ne bi şîr xwarin ji ber ku hûn hê nikarin bikin, lê niha jî ango gava ku vê ez Nemayê ji we re dinivîsim, hûn nikarin ji ber ku hûn hîn ji bedenê nin. Ew ji bawermend in ku herî kêm sê salên din baweriyê de ne re dinivîse. Û em hîn ji mîna cîhanê dijîn. Ma hûn dibînin ku di nav we de çavneberî, pevçûn û dubendî heye. Ma hûn ne ji bedenê û ne li pey mirovan naçin. Gotina li gora xelkê, Reftarên wan wek nebawermend in. Ji vê nuqteyê û pê ve ji beşa çar heta beşa 11 em bi hemî aliyên gihîştibûnê yên di nav Korintî de gelek aliyan ve mêjûl dibe. Ev namaya Pawlos ji Korintî re ye. Dem hebûn ku pesnê wan didan lê ew dem pir kêm bûn. Wî berdera janê wan dida, li vir di beşa duwazdan de ew vedigere mijara diyariyên giyanî. Piştî ku wî di sê beşên pêşin de xwe bi me da nasîn, wî bi rastî behsa wê nekir. Lê di serê duwazdehan de ew dîsa vedigerê ser meselê û dibêje, Derbarê diyariyên ruhanî, diyar e ku di nameya wan a ji wî re ya ku me gelek li ser wê peyivî û niha winda bûye, di derbarê diyariyên ruhanî de pirsên wan hebûn û ew niha di pêvajoya bersiva wan de ye. Em nizanin pirs çi ne lê em dikarin cewhera wan binihêrin bi nihêrandina bersîva Pawlos. Lê der heqê diyariyên ruhanî de, birano, ez naxwazim ku hûn nizanibin, çimkî hûn dizanin ku hûn ne ji huyû in ku ji Xwedê hatine dûrxistin. Û ya di duwan, wekî ku hûn hatin rêber kirin, lal û li vir ew di serî dijmiletan re dipeyive. Ji huyên ku bawerî bi Mesîh anîne hebûn û di perestiya pûtan de Ne pûtperest bûn, lê li Korintî miletên din yên ku baweriyê bi Mesîh anîne hebûn. Îsa nifir e û tu kesî nikarî bêje Îsa Xudan e ji belî bi Ruhê Pîroz. Hîn texmîn hene ku ew bûne mîna mirovên bedenî yên ku ji pûtan re diperizin û goştê ku ji pûtan re tê pêşkeşkirin dixwin. Di dêrê de gelek pirsgirîngên wan hebûn, xuya ye ku hîn ji van bawermendan an ji bawermendan Tiştê ku wan bawer dikir diyareyek giyanî bi kar dianîn û digotin Îsa bi hêvî ye. Wan nifir kirin û Îsa Mesîh red kirin. Ji ber tiştên din ên ku wan dikirin ji me re ne surprîz bû, lê Pawlos dixwest ku ew zanîbin ti kes nikare bêje Îsa Xudan e ji Ruhê Pîroz pê ve. Ji ber vê yekê ew pir tehlî hev bûn. Ne ku gelek tiştên ku tê Îdiakirin diqewîmîn ewqas zelal in ku hûrgulî an femkirina wan dijwar e. Tiştî ku em dizanin ew e ku demên kaotîk bû, rewşekî pir dijwar bû. Li vir Pawlos van diyariyên bi lêz rêz dike da ku em fem bikin ku ew li ser çi dipeyive. Ew behsa şehrizayiyê, zanînê, baweriyê, qenckirinê, hêzê, pêxembertiyê, ruhên femkirinê û şirovekirina zimanan dike. Wetaya vê çi ye? Lê ew jê re ji wan re dibêje û ev mifteya hespê ye. Wan bi hirmendiyên xwe bi awayekî bedenî, xweperest û negihiştî li kar dianîn. Ew li ser vê yekê di yek Korintî duwazdan de di ayeta duwanzdan de dest pê dike dibêje, Çawa ku beden yek e û gelek endamên wê hene û hemû endamên bedenê eger pir bin yek beden in, çawa ku ew Mesîh e, çimkî bi yek ruh em hemû di yek bedenê de îmad bûn. Rewşê wan ne wek bedenekî ye yekbûyê bû. Em cihî bûn, çi yewnanî xulamen azad bin, me hemûwan ji yek ruhî vexwarî bûn. Çimkî beden jî ne endamek e lê gelek endam in. Li vir em mînaka laşê mirovan bi kar tîne. Pawlos tenê yek e yê ku di revkirina xwe de sûretê laş bi kar aniye ji bo dêrê. Yekane nivîskarên di Peymana Nû de wêneyê laşê mirovan Pazdan jaran bi kar aniye û pazdan jaran ji wêne li derê kiriye. Li vir mêrik dibêje, nabe ji dest ra dibêje ku hewce nake. Hevokeke nû ya vêgotinê li vir mijarek girîng eşkere dike û guh nikare ji çavê ra bibêje ku hewce nake. Duvre ew dikefe beşê ku têgihiştineke pir kûr dide me. Lê Xwedê beden vegerand hurmetek mezintir dayê ku kêm bû. Lê divê di bedenê de dubendî nebe. Lê endam divê heman lênihêrîna hevdu bikin. Pirsgirika vê dêrê ji destpêkê ve çi bû, ga Pawlos di axiftina xwe de got, Dabeşbûn û şikestin. Li vir ew behsa xerab bikaranîna diyariyên wan yên giyanî dike. Yan her kesî bi cêhatîbûna xwe digot, Ez ji te re girîng im, qanûna min ji te re girîngtir e. Rewş mîna destekî ku ji miletekî ra dibêje ez ji te girîng im an lingek ji lingekî ra dibêje ez ji te ra girîntir im. Wan jî hatbûna xwe nîşan didan û wan xirab bi kar dianîn. Pawlos meselê pir zelal eşkere dike û li vir sûretê laş bi kar tîne û dibêje eger endamek ji vayê dikişîne hemû endamên pê ra ji vayê dikişînin. Li vir Pawlos wan sûcdar dike û wiha dibêje, Hûn dêra di peymana nû de ku herî zêde jî hatiye, lê hûn dêra ku herî zêde bi negihiştînê vê têne xuyankirin. Hûn ên herî bedenî ne û hûn di seranserê de pozîsyona xwe ya di nav Mesîh de xilat bi kar tînin. Ev peyama ku di Korintî de yek heta beşa duwezdan de tê dîtin. Ew bi bawerdamî nîşan negihiştîna vê dêrê didomîne bi awayê hinek dêra Korintî Wek nîmûnê û nêmûna bi kar bînin. Mixabin ew ne modêl e, modêla nêmiriyê ye. Modeyekî fîzîkî. Pawlos vê meseleyê pir bi taybetî vedibêje. Ev yek me digihîne pirsa lêhirbûn û sipandinê. Koka pirsgirêka heye ya di nav dêra Korintî de çi ye ku ev bû sedem laşê bawermendan bi rengî pêrçe bibe û bê fonksiyon dibibe. Me li ser vê yekê peyivî û Pawlos di axaftina xwe de behsa vê yekê kir. Pirsgirêkek negihiştiye cusesî ye. Reflata negihujayî, ewana ne bi ruh lê bi bedenê rêve diçûn û vê yekê bandorek li ser awayî ku ewana diyariyên xwe yên giyanî bi kar tînin hebû. Ji Korêntî re di navbera diyariyên giyanî û giyanî de. Dêra Korêntî dêra her laş bû, lê belê Xwedê bi kerema xwe ji hatiye wan ji wan negirt. Wan van cîhatbûnan ji bo armancên xweşperest bi kar dianîn. Çawa ku ew di gelek warên din yên jiyanê xwe de yên ku di beşên pêşîn de hatine rafkirin, li dijî daxwaza Xwedê derketin, di derheqê diyariyên xwe yên giyanî de jî li dijî daxwaza Xwedê derketin. Prensîpa vê beşê Yekîtiya Mesîh de ye, wek endamên dêrên heremî em mecbûr in ku fêkiyê Ruhê Pîroz nîşan bidin û bi Mesîh re bibin yek. Ev xema Pawlos di vê beşa nivîsî de bû.